Da rûdinim a bîna gedeyê min e. Em mexdûr in. Mesela vê belediye em belediya xwe memnûn in. Bû heft çar pênc roya vê belediya me bi me re ye, nobeta me digire, yardimciya me re, neqiliya parasiya me her destek me re ê bike înşela. Û tiştê ke hebe jê na ê em umûd beklemîş dikin jê. Ê rapor derkeve ê na raporayî derneketiye. Em dixwazin vê beled yanî însanê me mexdûr in. 13 mal di vê bîna me de ye. Em dixwazin belediye dibe, waliyê me dibe, kî dibe her neyse bi me re destek bibin, vê bînayê çêkin, van însanê ke jê mexdûr bîne gîrî jê derketine, dîsa gîrî bizivirin werin daîreyê xwe. Çî mexdûr in. Tev derketine îşev diqedin. Mal kî tê de nemaye. Miletê ji xwe xanî diye pênc me belediye gotiye kira we ez qarşilaşmêj dikim. Neqiliya peresiya wan e vê bîna. Kênc pênc me ya belediye kira we qarşilaşmêj dike. Ew jî belediye me çi bike me re? Yani ji vê wê de belediye çi bike? Alîkariya belediye kiriye kesê nekiriye. Ev ya son li viya rapora wî sekinîne rapora wî derkeve se got mimkun sebe ji me re got em ê çêkin perde beton berdin em ê çêkin. Mimkun nebe se got ew çawa yêxim emriyê bê. Ji me re wisa gotine em nizanin. Ya ji me re viya negotine. Ya belî nebirê. Îca em dixwazin vê însanê me mexdûr nebe 13 mal tê de her kes bi cîkî de çiye wexta çê bes her kes gîrî were ji xwe dayra xwe. Yani çê bese baş e belediye dibe îca em de waliyê me dibe îca min de baş bakanê me de em ji her kesî re dormîş dikin bire dengê me re hemiya bire yardımcı bin yani çê bese baş e yani vê însanê me tev gîrî were ji xwe dayrê xwe bizivirin. Vê ziftanê mesela bu heftekî însanin digirîn agirê wan keza me re dikeve ya. Yani dîsa mala belediya me ava be me re destek bî em nabêjin. Ji vê em ji wan re spas dikin. Me re pir alîkarî jî kiriye. Ya ka wekî em belediya xwe re çi bêjin?